Koronavîrusa nû çawa belav dibe û em ê xwe çawa biparêzin? Covid 19 nexweşiyeke vegir e ku mirov cara yekem pê dihesin. Sedema wê jî koronavîrusa nû ye. Dema mirovên bi vîrus ketî diaxivin, dikuxin an jî dipişkin dilop ji devê wan dertên. Û ev vîrus jî piranî bi vî avayî derbasî mirovên din dibe. Ev dilop dikarin li dev an jî pozê mirovên derdorê bikevin. Ev dilop dikarin nêzî mîtroyekê biçin û xwe zûka bi ser tiştan ve bizeliqînin. Vîrus li ser tiştan dikare heta kengê bijî naye zanîn. Ji ber vê jî divê mirov derdora xwe û ciyên ku mirovên bi vîrus ketî hene bi rêk û pêk paqij bike. Em destên xwe didin gelek tiştan û dibe ku vîrus li ser van tiştan hebin. Ji ber vê jî divê em destê xwe nedin çav, poz an jî devê xwe. Ji ber ku destên qirêj dikarin vîrusê derbasî laşê me bikin. Dema em dikuxin an jî dipişkin, divê em enîşka xwe an jî desmalekê bidin ber poz an jî devê xwe. Heke desmal bê bikaranîn, divê em vê desmalê zûka bavêjin çoptankekê devgirtî. Heke em bixwazin pêşî li belavbûna vîrusê bigirin, divê em di rojekî de gelek caran destê xwe bi sabûn û av an jî bi dezenfektan bişon. Destşûştin wê vîrusê ji destê me bibe. Li xwe miqate bin û pêşî li belavbûna koronavirusa nû bigirin. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê.